Şerê di navbera bajarên Bakurê Kurdistanê ketiye qonaxeke metirsîdar û rojek derbas nabe nûçeyên kuştin û wêrankarê li bajaran neyê bîstin û hejmareke navçeyên girêdayê bajarên Amed, Şirnex û Mêrdînê ev nêzî du heftiyanin bê nav ber di nava şer de ne. Li navçeya Hezexa Şirnexê teqînek pêkhatû di encama teqînê de du welatên sivîl jiyana xwe ji dest dan û naye zanîn jî ka teqemenî ji balkê ve hatiye bicîkirin. Li navçeya Silopiya Cizîrê jî du welatên sivîl bi teqeya tîmên taybet jiyana xwe ji dest dan û bi berdewamî jî dengê teqîn û çekan li Silopiyê tê bihîstin. Navçeyek dinya ku têde şer giranbûya navçeya Cizîrê ya Şirnexê li Cizîrê êrişên tîmên taybetên hikûmetê bi tank û topan li hember welatiyan berdewam dike û di encama teqeya tîmên taybet de welatiyekî jiyana xwe ji dest da û jineke ducan jî birîndar bû. Her li Cizîrê ciwanên yedegehaş çalakek li hember cerdevan û polîsan li dar xistin û di encamê de du polîs û cerdevanek bi giranî birîndar ketin. Ciwanên yedegehaşê çalakek din li bajarê Amedê li hember hotela Klas li dar xistin ku ev demeke weke baregeha tîmên taybet tê bikaranîn û di encama çalakê de du tîmên taybet hatin kuştin. Tevî êriş û pevçûnan girtina endama alîgirên HDP jî berdewam dike. Li bajarê Îdirê cendirmeyan serê sibê bi ser gelek mal û navnîşanan da girtin û nêzî 20 kesan binçav kirin ku di nava wan de rêveberên HDP jî hene. Li hember wan êrişan Evserokê Partiya Gelaniya Demokratîk Selahedîn Demirtaş di hevdîtinekê de digel Ozgor Gon TV de dazanîn. Hevdîtinên çareserî bi awayekî baş pêş ve diçûn. Lê AKP mêza diyalogê xelipand û hemû rêyên çareseriyê daxistin. Demirtaş dazanîn Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan peyva em dê paqij bikin ji bo berxwedana Sûrê û navçeyên din bikartîne û projeya çareseriya wî jî şer ew got. Biryara şer ya AKP ew ciwanên Kurd şer naxwazin. Lê biryara şer hatiye dayîn û bi mecbûrî gelê Kurd ketiye nava şer de. Li gorî malpera Enson hebera Tirkiye Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan diyar kir ku PKK li Bakurê Kurdistanê zulmê li xelkê dike û pêwîst e bi zûtirîn dem jî ji bajaran û ji Sûnêrê Tirkiye were derxistin û got. Lê Tirkiye PKK û lê Sûriye jî pê ew yepeke zulmê li xelkî dikin û pêwîst e hemû bi hev re li dijî wan şer bikin. Erdogan got. Hêzên Tirkiye heya ku PKK neqedînin dê şerê xwe berdewam bikin û dê cerdevan jî tevlî wê proseyê bibin. Hikûmeta AKP di çarçoveya kontrolkirina rewşa Bakurê Kurdistanê de 10,000 leşker û bi dehan piledarên artişê şan dibûn bajarên Kurdan. Lê di pêşateke nû de serfermandarê giştî artişa Tirkiye digel fermandarê hêzên pejayî, fermandarê hêzên deryayî, fermandarê hêzên esmanî û fermandarê giştî hêzên cendirmeyan geştin bajarê Şirnexê. Li gorî zanyarên ku di malperên girêdayên PKK de hatiye weşandin, serfermandarê giştî artişa Tirkiye digel piledarên navçeyê civiyaya û çawaniya kontrolkirina navçeyê jî gotûbêj kirine.